Li bajarê Diyarbekirê cotkariya bacanên sor zêde dibe. Cotkaran îsal li ser hezaran dunûmzevî cotkariya bacanan kirin. Piraniya van bacanan li bazarên bajêr tên firotin. Lêbelê êdî cotkar bacanên xwe hinardeyê bazara Ewropayê jî dikin. Mihemed Şerîf Baybaşîn ku sû heft salan li Ewropayê jiyaye, piştî ku vedigere bajarê xwe dest bi cotkariya organîk dike. Cotkar Mihemed Şerîf Baybaşîn par dest bi cotkariya bacanên sor ên organîk dike û van bacanan hişk dike û difirûşa bazara Ewropayê. Li gorî gotinên cotkarî, ew çaverên e ku îsal 130 ton bacanên hişkirî hinardeyê bazara İtalyayê bikin. 20 sal serê me de ku derbas dibe li ser organîkî. Eva organîk pê 6 salê me dest pê kiriye, 6 salê me dest pê kiriye. 3 sal ji bo erdekî geçî dönemî heye. Yani erd heta nebe organîk tun xwanekarî bêjî mikire organîk. Gerek tiştê kimyasal ne habetin. Kimyasal gava ku bê habite organîk gavî namîne. Noha Avrupa ji me gelekî dixwaze. Yani îsal bidin İtalya salke me bidin Almanya bidin İngiltere em bidin Fransa bidin Belçika em bişin Amerika. Amerika bazarı daha zêde ye. Yani Amerika daha zêde. An ve 1000 ton em mibarkin Amerika. İsal efkasa kapasite menne İtalya xwastî me jî İtalya'ya organize etmek kiriye. Cotkar Mihemed Şerîf Baybaşîn li ser 500 dunûmzevî bacanên sor çandine. Van bacanan bi ava çem av dide, lêbelê dibêje bacanên wan bêdermanin û organîk in. Bacanên ku ji nav zeviyan tên berhevkirin, piştî ku tên şûştin, ji aliyê xebatkaran ve têne qetkirin û li ber tavê tên raxistin û xwêkirin. Bacan di hefteyekê de li ber tavê hişk dibin û dov re dîsa tên berhevkirin. Li gorî gotina cotkaran ji 14 kîlo bacanên tar, kîloyekê bacanên hişkirî derdikeve. İsmail Mürselim jî endezyarê xurekê ye û bi salan li herêma Egeyê kar kiriye. Lê dibêje ax û tava herêma Diyarbekirê ji bo cotkariya bacanan baştir e. 26 yıldan bu yana ev 26 salin ez li ser cotkariya bacanan kar dikim. Li Diyarbekirê ew 2 salin em vê cotkariyê dikin. Plana me ew e ku em sala bê 300-400 ton bacan hilberînin û ji bo İtalyayê hinarde bikin. Em qet derman û gibreyê bikar nayînin. Cotkariya van bacanên ji bo salçe û hişkirinê li vê herêmê nû dest pê dike. Li Tirkiyeyê herî zêde li herêma Egeyê bacan tên hişkirin û ji bo Ewropayê tên hinardekirin. Lêbelê li bajarên Bakur bi taybetî li Riha û Diyarbekirê di van salên dawiyê de vê bazirganiyê dest pê kiriye. Bi zêdebûna vê cotkariyê bi sedan kes jî derfeta kar dibînin û debara xwe pê dikin. Cotkarên Diyarbekirî dibêjin bazara bacanên organîk roj bi roj berfirehtir dibe û dahata vê bazarê jî baştir e. Li gorî gotinên cotkaran ew plan dikin ku sala bê zêdetir cotkariya bacanan bikin û ji bo bazara Amerîkayê jî hinarde bikin. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir.